stüdyo Kurdistan 24 ya İstanbul'e Slavlu ve temaşavanın heca de bername rojevte carekedin emli peşberi ve ne de ve bernameye de elbette me mijara heri gerim ya Türkiye ya Bakur emi bağıvın ev mijarci brasti çaksazi ankur reformen Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan de heman demede ku serokê giştî ya AK Partiye piştî 18 salan carekedin ev mijar anî rojevê gelo ev çaksazî ev reform çine çi navê rokavê de heye politikaya Tirkiye ya li hemberî ya li derve ya li hundur de vê reformê de an jî divan çaksaziya de çawa de bête guhardin de kîjan gav bên avêtin helbet waweke berfireh em ê vê mijarê em ê biaxivin bi dû mêvanên xwe yên hêjar e. Her wiha Doktor Wahab Coşkun ji zanîngeha Diclê ji beşa hukûkê hûn bixêr hatin. Gelek spas naxêr Hûn serçava hatin. Helbet waweke berfireh alî hukûkî jî malûm em ê hinekê vê mesele em ê vekin em ê lê binêrin. Li kêleka Doktor Wahab Coşkun her Profesör Doktor Abdullah Kıran heye hûn ji nêz ve hûn naz dikin ji zanîngeha Alparslan ya Mûşê ji beşa pêwendî an jî têkiliyê navdewletî bi taybetî bi zêdetir jî ev gavên ku tê xwestin bêne avêtin di polîtika derve ya Tirkiyeyê ve çawa tesîrê bikin bi awayekê berfireh em ê vê jî her bi her du mêvanên xwe re bê nîqaş bikin. Lê belê ji ber yewê temaşavanên hêja hevkarê me Mahîr Yüksel nûçeyek amade kiriye li ser vê mijarê ev çaksazî çine ne çine ji Bakur bi taybetî ji Diyarbekirê çawa tê axaftin nêrînek çawa heye bi awayekê berfireh helbet bi mêvanên xwe re wî jî li ser vê nûçeyek amade kiriye bi hev re em li vê nûçê binêrin piştî nûçê van mijarên ku me behs kirîne bi awayekê fireh em ê nîqaş bikin. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan di kongreyek partiya xwe de destnîşan kir ku ew ê çaksaziya daraz û aboriyê bidin destpêkirin. Gotinên Serokkomar hem rojev da guhertin hem jî nîqaşên nû bi xwe re anî ku di encama nîqaş û şîroveyan de yên dest ji kar kêşan jî çêbûn. Endamê lijna şewreya bilind a Serokkomariyê Bülent Arınç ji ber ku balkêşan ser serbestberdana Selahattin Demirtaş rastî bertekan hat û dest ji karê xwe kêşan. Nîqaş û nirxandinên ser gotinên Erdoğan didomin ku gerînendeyê saziya lêkolînê rawestê roj esîr girasûn dibêje gotinên Serokkomar gaveke polîtîk e û dixwaze di rewşa heyiya xirab de ji xwe re wext qezenc bike. Demek dirêje ve Türkiye aliyê ekonomiye ve qeyranek mezin de ye û ji vî demî ve heya niha em dizanin ku lazim e ku rêyek nû ji xwe re bibîne ji bo qeyrana ekonomiyê de vê qeyranê de derkeve. Ji bo wê jî tişta mümkün e ku rêyê xwe bide Ewropa ticareta xwe û hevdîtinên xwe têkiliyên xwe rasttir bike. Ji bo wê jî reform lazim e. Di encama şîrove û nêrînên ser gotinên Erdoğan de siyasetmedarê biezmûn û yek ji damezrênerên AK Partiye İhsan Aslan jî ji aliyê AK Partiye ve bo lijneya disîplînê hat sewqkirin. Her wiha gotinên Serokkomar wek nîşaneya destpêka pêvajoyek nû ya çareseriyê jî tê şîrovekirin. Saziyên sivîl jî beşek jê ji ber gotina li Tirkiyeyê pirsa Kurd nîne. Ji gavên çaksaziyê bêhêvî ne. Beşek jî wek koordînatorê Platforma Bawerî û Azadiyê İbrahim Gökdemîr dibêjin ew ji Erdoğan bêhêvî ne. İnkar asimilasyon ve baskıyla kuruldu. Di damezrandina Komara Tirkiyeyê sekülerizm, înkar û asimilasyon hebû. Ji ber vê gelek êş û qeher hatin kêşan ku heta sala 2022 Recep Tayyip Erdoğan hat înkar û asimilasyon rakir. Rê li ber bawerî û azadiyan vekir. Lê bi hewla derbeya leşkerî gavên çaksaziyê rawestiyan. Niha wê dîsa gavên çaksaziyê werin avêtin. Herçiqet Serokkomar gotî be pirsa Kurd nîne jî ev nayê wê wateyê ku dê di çaksaziyan de bu Kurdan tiştek nebe. Dê ji bo Kurdan jî bu her kesî jî tişt hebin. Em bêhêvî ne. Li gorî nêrînekê jî hatina Joe Biden bo seroketiya Amerîka egera sizadana Tirkiyeyê ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve xirabbûna aboriyê û daxwazên MHP yên bûne wek guvaşeke ser pişta desthilatê Serokkomar Erdoğan neçar kiriye ku xwe nerm bike û serîl çaksaziyan bide û rêyekê digere ku xwe ji itifaqa li gel MHP xilas bike. Beled nûçeyê de jî wekî ku we jî temaşe kirî helbet bi taybetî çavdêrên siyasî nêrîna wayan li hemberî vê çaksaziyan ji banka vê ku tê xwestin bêne avêtin gelek neguheriye yanî tu hêviyekê ya aliyekê Kurda tu nelê belê her dîsa aliyên Kurd yên ku nêzî AK Partiye de
او دبیجن کو AK Partiye د نوه 18 ساله ده گلک تشت گوهرندن به طایبتی د مجارا پرسکریکا کرده کان به مهوان خورن و مثلا خواهد هنه که وکن باخون به طایبتی اف مثلا چاکسازیه از دخوازم جه وهاب خوجه دست بکم دکتر وهاب جوش خون دست بکم لباواجی کلجانک پیدا کر گلو امو سهما دست بکم نه yani kelejanakimizin de peyda nekir. Jibo çünkü vi çaksazı çi tedi yine ne belüye. Tene Recep Tayyip Erdoğan o reveberi AK Parti dini gotun emi çaksazı çekin de kada aburiye de kada siyaseti de kada hukukiyede. Fakat via Navarokaviçi eviçi kijan gava bavejin der hakkı via de yine agahi ki tüneyi. Evi begelek kesa bir şeyvirin dahi evi muhakkak programı ki bername ki tehim berme şahseri bername emkarın daha baş bir peyvin fakat levra beri her çeşitli pırskırek evi vi çaksazı jibo çi hatrojevi yani hükümet o AK Parti jibo çi ihtiyacı vi çaksazı değil ez baver dikim hem de hündür hem de derve devlet gerek tengasi ki mezin de bu yani bilhassa de kada aboriye de gerek tengasi ki mezin de bu evet şu evi duvarı bir ketaj bu via bisekininin jibo Franki bidin via vi çaksazı anin rojevi o gora viajı de kadroya xodeji de tima xodeji AK Parti gohartine ki çekir yani wezareti abori hat gohartin devra jibo AK Parti jibo hükümete ki ez baverdikim gelek gohartine ki mezin bu via jibo yani heyecan, kelejan ki bidimlere gerek merezanı ve dibiyade çiheyi. Yani orada ben hiç Navarokoy ne diyar? Navarokoy ne diyar? Yani ihtimali ki herimezin ev ki de kada aboriye de evi gelek gavba veci. Çünkü abori gelek xarab, reşoy gelek xarabı. Jibo via... Veke guti abori xarabı lebeli gel ve ki ez bejim bisaziyen heri maziniyen aboriyen Türkiye'ye hevditin dest bekirene. او saat dibêjin heta ku li Tirkiyeyê pirsgirêkên demokratîk yên demokrasiye hene yên fikr û azadiye hene karsaz jî nayên Tirkiye yani ez bêjim sermaya an jê perê ku ji derve ye nayê li Tirkiye lê belê van rojê dawiye via belli zaten via belli yani bere de belli İranka van pispore abori dibêjin li dünyayê gelek zêde pereheyî fakat vi perê nayê Türkiye ji bo çiz nayê Türkiye ya ji wexta tê Türkiye faiz evi gelek zêdeyî mesela hûn perê didin Bulgaristanê bi gelek kim faizekî gelek kim heta faizekî binê sıfırê de hûn didin Yunanistanê fakat wexta tê Türkiye 6-7 zede hun faiz dedin. Bu çünkü baverili Türkiye tüneyi. Çünkü evkeki neci sistema hukuki neci sistema siyasi baveri tüneyi. Vakta baveri tüneyi bir tehlike mezini. Vakta tehlike mezini bir çavi faiz cizede de be. بله اجازه بور کو اف باوری به از پروفسور دکتر عبدالله کرام بپرسم جبر کو اف باوریا کو وهاب خوجه بجد نمایه کو حتی سرمایه بیت حتی فکر و آزادی و مثلا دموکراسی وصل ترکیه باوه که برپوپیک د آسته که د استاندارد که دبن اف گاویم کو تخواستن بین آویتن مش وهاب خوجه پرس که مگو کلاجانک پیدا بگو نه کلاجان پیدا نبو هون وکی شروع بکاره که سیاسی وکی اکادمیسیانه که هون کلاجانی بون بگوتنا دست بکرنا پاکت اکنو آنجی رفورم اکنو گلو بگومان بیان سرکومار اردوغان گرینگن جبوی سیاستا ترکیه جبوی پیشفشونا ترکیه جبوی ام بیجن باشکرنا روشه و بیانها گرینگن لیو چاوکو و خوجه دست نشان کر بمراجی تکلجانه که پیدا نبود چی نبود نا حوالین ما تدی ام بیجن حوالین ما این باشوری جبوی پیوار فرم چاق سازید بیجن دستی خدا جنوب ساز کرنا بله جنوب سازیه her nüvesazıcı baş nine. İcazı vecibet çiz nüvesaz bakın yani. Tişteki kulu Türkiye mesela Türkiye bivan nüvesazıyen ha çenaba çünkü mesela Türkiye esası mesele ek avasazıya bir Türkiye ceradvejin ya kurumsal. Evcim mesela Kürdiye yani hatta ku mesela Kürdi li Türkiye ne çareser kirin riye ki jive çareser kirina ve meselera ne ditin tüm nüvesazı tür reform چنابه یعنی ام بیشن نگیشه آرمانجا خو نگیشه مقصدا خو انجام کو ام بیشن مقصدا کو آرمانجا کو ده پیش خوشی نگیشه و آرمانجی جبر ویا کی به مرا ام بیشن کلا جانا کی چنه کر خوزی آق پارتی
ام ویژن وان جوی گوتنا رفورم زیادتر او تشتین کد سال 2012 و 13 انداکر لوان بزفریا هیجی او از باور او هیچ تر بیان گوتا کو ام وی سیاست زفرن جبركو مامستا جبركو وسطي وطن يعني بطيبتي اكثريتا شروع كارن سياسيه نزي حكومات دبن بويرن جازيه دس بيكر شهر ناف باجر شهر ناف دولتي وحزن سبب PKK ve هبو بشتي هنجي مثلا دربا لشكري حول دربا لشكري وان بو يراد بيجي بو ساكر كو تركيا انجي حكومت اخ بارتيه او çaksazı او reformu او gavên ku davetin serkinan rawastandan îca hindekedin otoriter bu hindekedin politikan ewlekariyê danîn pêşiya xwe hûn jî vê wisa dibînin yan pirsgirêka Kurd nexwest ku zêdetir pêş de bigere yani yani mesela Türk yani ligor nerina men bilu bavariya men ku çend caran nivîsên xwe da jî yani zaman mesela Türkiye demokrasiye tineye mesela Türkiye reforman tineye yani em bêjin nûve saziyê tineye mesela Türkiye bingehi mesela Kurdiye. Roja ku Türkiye mesela Kurdi da çeng gavin baş abet em denerin ki aboriya ve peşvat çe geşedanın em bejin gelek baş u Kurdi aboriye da çedimin pektin ve her vaha qada civaki da jide her wari da ji çidbe civak em bejin hina rahattır dike peşvet çun çedibin geşi çedibe xoşi çedibe evan habub mesela Kurdi vakri dayne. Eğer hun mesela Kurdi den aliye ki o bejin em Türkiye bikin baş bikin, baştır bikin, peşvetir bibin, ev çiroka, jiveyat işteki dernaka var. Roja ku wed de pirsa çaraserkirina mesela Kurdi da iradeye ki kifşkir, hengi ev heyecanı ki, kelejana ki bi civat era çet ki, hengi hund karın sermiyani dervan bejin bikişinin Türkiye, hengi wan gave ku hund dibejin dikarın bikişin maksadu Armanca. Ve hekana bivan tişte ha mekabın Türkiye جوی نقابتن نکاره در آسیبیه. بله نها دکتر سرکومر ترکیه رجب طیب اردوغان 18 سرک وزیر و حتی نها چند گوتنی بیل سر مثلا کرتنه گلک جارب گوتنی خواه گوهارتینه مثلا در سال 22 کانون 2022 انده لموسکو واحد بیجه برسکره که کسا تونهه در 2015 در دی سال دیاربکر بیجه اف برسکره که کرد برسکره که وی گلیه د چارچوبا ماکزاگونه یاسای ده امی بگوهرن امی چارەسەر بکن دو 2009 ده هر دی سال دیاربکر د بیجه هون جناوی وره چی بیجن وسا بیجن ام جی ده به وبونا دموکراتیک انجی اوگاوین کو بری دهات ناوتن یا دوی چارچوبه ده به امی چارەسەر بکن bu 2011 her vaha دی سال سرکومار ترکی اردوغان ده بیجه نتوپرستیا ترک و یا کرد او برعالی دکم کرد همو برای منین جدلن هر وها امی و مسئله وسا چارەسەر بکن 2013 دی سال دیاربکر حتی بحثا هنک yani coğrafyayı jî dike behsa Navê Kurdistan bikartîne welhasil heta 2014 2015 ev mesele di Rojava Serokkomarê Tirkiye'de gelek cara hata guhartin yani tam en bejin dijî hev gotin dijî hev dahatin kirin divê mijarê de li gor nêrîna we sedemê vê guhartinê çi ye yani çima ew sal wisa tê gotin salek din tiştek din tê gotin çi bandora hevkariya bi MHP re an jî partiya bizava netewperestiya MHP bi ser vê meselê Vaqta siyaseta Türkiye demekli can kadî demeşi wîşaxê goraviya jivan ifade digahirin 2005 de ve got hat li Diyarbekirê li qada Diyarbekir got vî pirsgirêkî heye vî pirsgirêka bine vî pirsgirêkî bi tenê bi rêya hukûxê bi rêya mafê mirovan bi rêya demokrasî tê çarêserkirin viya got mesela 2005 de viya got fakat dawî jî 2014 jî Kurdistan got ama heftekî berê jî got pirsgirêka Kurd tuneyî vî pirsgirêka Diyayê meviyayê qediyayê viya yani 2015 heta îro 5 salî siyasetekî evlîkarî tê meşandin vî siyaseti hem pirsgirêka Kurd dixwaze ji holêrakî ya jî ji rojevê derxe hem jî dixwaze Kurd û
mesela Kurdistan'ı ji roje verak yani her du ali ji duhazırak İro mesela parlamentoya Türkiye Kurdistan bejin vak naveki ernigari hun Kurdistan bejin ya ji mesela ji boya müeyde kitine ya ji hun İro de evkede de televizyonu Türkiye'de hun mesela bir mesele nikarın bir rahati münakaşa bikin hun nikar bir mesele rahati der hakikiyede bipeyvin via begredaiya terkiba iktidarı yani begredaiya şeriki iktidarı değil o MHP de iktidarı değil de desilatiye değil yani şeriki Erdoğan Bahçeli şavaş siyaseteki demeşini do hatta İro mesela او دبي لتركيا برسكريكا كورتوني Türkiye psikolojik tüneyi. Fakat via az baverdik vakta hun via dibejin via siyasetteki nameşin hun xud xapinin. Yani vakta hun çavi xu bigrin hun xura ta'ridikin. Lura rojhi roj berdavam dike iro psikolojik kurtun mesela seçar habqat bejin çi seçar habqal bejin çi mesela tarifa hem velati iro psikolojik mezine reveberiya heremi iro psikolojik mezine el ali kedine şiddet heyi terör heyi gelle kesin ajiyana xuvanda dikin evana geçtik tünenin em bejin bana tünenin. Em ve bipirsin Profesör Doktor Abdullah Kıran Hoca em ve bipirsin veki Vahab Hoca goти MHP hevkarı edi desilatariye lebeli ev tiştin gavên ku niha tê xwastin bên avêtin mesela çaksaziyê mesela reforma biya we bê MHP ev gav dikarin bên avêtin an bê wa dikarin van gotina bêjin an jî di pratikê de wê tu gav neyên avêtin yani wek ku min destpêkê de jî got bêguman MHP ji ku ji roja ku ava biye heta îro MHP partiyeke netewperest e. Wek partiyeke netewperest ti carekê çareserkirîna mesela Kurdî di rojava MHP de cî negirt. Gava ku qala mesela Kurdî tê kirin ji MHP tiştê ku tê bîra wî tedbîrên em bêjin leşkerîne binisandine em bêjin zor û ku teke ji wî zêtir tiştek nayê bîra MHP. Hatta ku AK Parti bi MHP ra bimeşe biya min di mesela Kurdî da jî nikare gavekê esasî babêje û her wiha ew meselên nûvesazî jî pêk nayên yani tu reform jî nikare çêbe. Çinkî hemû reformên Tirkiyê hemû pirsa Tirkiye demokrasiya Tirkiye bi mesela Kurdî vakirê de ye. Xitmîn di bir derê de çêbiye. Hatta ku em bêjin mesela hûn pêşî avê av li Kudrê xitmiye av li Kudrê biye lîç eger hûn wê nebînin eger hûn pêşiya wê wê derê venekin mesela çareser nabe. Hûn nikarin jî genîbûna golê ra em bêjin ya jî çareyekê bibînin. Yani îro gol em bêjin gola Tirkiye mesela Kurdî em bêjin genîbû. Em bu sabı bêjin yani ev mesela var reforma an jî ev gavên ku tê gotin belku tenê ji bo başkirina aboriyê be ne ji bo çareserkirina an jî pêşbirina ew tenê ew nîne çinkî Tirkiye em zanin ki ku ji sala 1905 du diyan birva di NATOyê de wek hevalbendekê em bêjin Amerika'ya yekîtiya Avrupa em bêjin giring dibîne lê belê di siyaseta Tirkiye derve û hindurva dewleta ku herî zêde dikare bandor li ser Tirkiye bike em zanin ki ku Amerika'ya. Vî 4 salê borî di dema destpolatiya Trump da em zanin ki Trump bi xwe jî desthilatdarek em otorîter bû û Tirkiye û hemû hevalbendên Amerîka jî Amerîka gava ku siyaseta wê rêveberiya wê çawa be ew jî dixwazin ki weka wê bin. Niha Biden tê Biden em zanin ku zilamek demokrat e mirovek demokrat e mirovek em bêjin dûrbîne di pirsa mafên mirovan da mafên jinan da hesasiyetên wî hene û her wa dixwaze ki ku bi rêveberên bi desthilatiyên demokrat ra bixebite ji ber wê yekê ji rêveçûna Tirkiye jî aciz e ji siyaseta Tirkiye derve aciz e ji siyaseta Tirkiye Sûriye aciz e İranê aciz e siyaseta Tirkiye rojhilata navîn aciz e ez bawerim serok Komar Erdoğan jî vê yekê dibîne dixwaze ku peyamekê mesajekê bide Amerîka em dîsa hevalbendên we ne em jî di mesela demokrasiyê ji bo me jî meseleyekê giring e ma em dixwazin li Tirkiye hin reforman pêk çêkin mesela belê bi rastî ev beşa duduyê bû we dest pê kir we hûn dest bi mijarê kir yani ev mesela reform û çaksaziyên ku li Tirkiye tê xwastin bê dekirin çiqas polîtika Tirkiye yal der ve alaqedar dikir lewra du tiştê giring niha li pêşiya Tirkiye hene yek ev civîna lîder an jî serok û rêveberên Yekîtiya Ewropa dehê mehabê de wê dest pê bike ya ev yek dehê kanûnê dest ya din jî hatina Joe Biden di meha çile de bi taybetî wêrên ser kursiya xwe heger ku ev gavên ku Tirkiye
دخواز کو باوجه مامسته بیاوه تنه بگوتنه و قایل به جو بایدن آنجی رهبری آمریکا آنجی یکیتی اروپا یان دوید پراتیک ده گاوا باوجه نه مثلا Avrupa az ora bebejim Türkiye Avrupa'yı qatna hasbine. Çünkü irada Avrupa teneye. Çünkü tişedeki ku Avrupa lehember Türkiye biketeneye. Çünkü yani bejin Türkiye Avrupa bu Türkiye ticaret etti meseleye ki da bargraniye ki ambargoya ki nikaret işte kusa tarih kavedatine nikaret deyine. Çünkü Almanya o Fransa duvalatın heriyen bejin kurtin yekiti Avrupa bu avay abori tekiliye van Türkiye gelek kurtin jiber ki serok devletin Almanya em car bicar ji beyanê wan jî em dibînin ku camê re dibêjin ki mesela Türkiye'de tiştekî ku em bikintinin lê herçî Amerîkaya Türkiye Amerîka dikare mesela Türkiye'de gab bavêje Amerîka dikare Türkiye mecbur bike ki ku di hin siyaseta xwe di hin waran da biguherîne. Loma Amerîka girînge biyamin li vir ew ka Avrupaya bandur û tesîr Avrupayê pir zêde tune. Avrupa mesela mavên mirovê de carna işte dengê xwe bilind dike rapor maporan tiştna dinivîsîne lê gava ku mesela hat girin û girinê û guhartina siyaseta Türkiye wek ku got li vir îradeye Xurtiya Avrupa tune. Ji xwe bi hevdûra jî nînin bi hevra jî ew nakin. Türkiye jî vê dizane. Serokkoman Erdoğan jî bi vê meselê pir dizane. Mesela Yunanistanê de jî ev yek derket em bêjin holê. Lê Amerîka cî heye Amerîka dikare em bêjin Türkiye ambargo jî deyne dikare têkiliyên xwe Türkiye em bêjin di ber çavra derbas bike her wiha hin siyaseta Türkiyeya ku xesarê dide berjevendiyên wê jî dikare di wê yekê de jî karê Tirkiye em dizanin ki ku dikare zehmet bike. İca ez vê pirsêj mamoste bikim yani wiha xoca niha yektiya Avrupayê wekî mamoste Abdullah Xoca dibêje ne gelek girînge gelo yan hûn çawa dibînin yani yektiya Avrupa dikare li ser Tirkiye çi fişar bike eger Tirkiye di vê rewşê de bimeşe. Yani ji alî siyasî ve ki Abdullah got pir ev ki Avrupa pir tesîr Avrupa ser Türkiye tine fakat ji alî aborî pir tesîr Avrupa ser Türkiye heye. Ege Türkiye îro dixwaze ji derve pere bînin welat ji bo viya jî gerek yekîtiya Avrupa destur bide viya ya ji viya teşvîk bike. Türkiye çar 5 sal deftera Avrupa bi tamamî kapat kir bû fakat viya dît hem ji alî aborî ji bo Türkiye zarareke mezin tîne holî hem ji alî siyasî zarareke mezin tîne. Ji bo wî Erdoğan hepsa borî çi got em pêşereja xwe di Avrupa'da dibînin. Yani em li cîkî dinê nasekinin ya jî em li cîkî dinê lêkolînê me tune em tenê li Avrupayê nin pêşereja xwe em li Avrupayê dibînin. Viya jî ez bawer dikim ew kekî yani xeta xwe dixwaze biguherîne fakat viya ew çi xwaz tesîr bike hîna nebilî. Lê alî dinê yani Joe Biden hem siyaseta Türkiye'ye hundur muhtemelen evi bandorekî mezin ser vî nîşan bide hem jî ser siyaseta Kurd evî bandorekî mezin nîşan bide. Hûn tîma Joe Biden meze dikin vana giştik wexta desthilatiya Trump di kî di wazîfedar bû kî jan fikrê wan hebû dî jî wanan kî heye anka hatin nûra. Wan tîn mesela çi bû dûra berê Amerika Trump şu got yani siyaset aviya ser siyaseta vekişandinê bû yani ji Sûriyê jî dixwaz vekişî dixwaz ji rojhilata navîn jî vekişî wer siyasetekî dixwaz bimeşin fakat îro kadroya îro tê tamamen dijî viya disekine. Biyawe mamoste ev kadroya ku Wahab Xoca behs dike mamoste Wahab behs dike wê hem li Tirkiye yani li Bakurê Kurdistanê ji bo çareserkirina pirsa Kurd ev gavên ku Tirkiye heta niha sekinan dîne rawestan dîne 2015 û pê de wê fişarek li ser çêkir ku Tirkiye ji bo Bakur gava bavê ji bo Kurdan bi taybetî Kurdê Tirkiye û Bakur ev yek yadan jî pêwendiye li gel Rojavayê Kurdistanê li gel Başûrê Kurdistanê de çawa bi divê heyama nû ya Tirkiye'de yani Tirkiye wê polîtîkayeke nû bide ber xwe wê biguhere yan na. Biyamin Türkiye çawa ku em bêjin Wahab Hoca jî got û Türkiye siyaseta Amerika helwesta Amerika ji bo Türkiye yek bi yek e. Yani ne ku Avrupa nikare em bêjin bandora xwe ser Tirkiye nîşan bide Avrupa dikare Avrupa ji Amerika bêtir jî dikare em bêjin mesela siyaseta Tirkiye hindir û siyaseta Tirkiye derva dikare em bêjin case bike ya jî bi awayê ku dixwaze bîne wê xêzikê wê xetkê lê îrada Avrupa tune çünkü Avrupa Türkiye jî viya dizane Amerika newsaye niha Joe Biden û em bêjin vê ekîba Amerikaya ku tê serkar bivêne vê ew ê li ser siyaseta Tirkiye Rojava
و هر واحد سریا باشوجی گرهرین بنگهین ببینه به پیکوره چونکی جاره که ترامپ سیاست ترامپ او کوج روجلات ناوین ما بجه وکشه مثلا گوهرین چاوه گوهرین چوا یا مثلا سوریه دا او اکیبا جوی بایدن و دستلاتیا نویا امریکا او ترکیه ل روج اوا روشا ويا ام بيجن بفي اوي نخوزا كو ماين دبا اوي بخوزا كو تركيا جوي دري بكشه ابيك اوي بكار اوي لي بخبتك كو باشور او روج اوا نيزكتري هفدو بك جبوي فياكي اوي بخوزا كو بريا شنغالي كو تركيا انا خوزا بك اوي دري باواكي هاردو برچاج هفدو بقاتينه فيريا والبر تركيا بدا قرتني اوي اوبراسيون تركيا لسر باشور كو نها لهمبري بكاكي بيكتينه دویه که دا اوی نهیله کو ام بیجن دستلاتیا باشور و هر واقع گلی باشور به گلی باشوری سویر جوان اپراسیونین ها جوان ام بیجن اپراسیونین به بالافری و کو به هزین به سایه به دسته هنزین ازمان انتین کرن دویه که هذا اوی ترکیه ببینه وی لامریکا بنره هر وست امریکا چونکی لیور سدی سد گلک ام بیجن گرینگا و کفشه بله زور سپاس بینرن هجا حتی برنامه کردن بخاطره